Veysî Demîr, Doğru Haber. Ew kesên ku hewl didin munkeratê belav bikin. Li vê dinyaya ku em ji bo îmtîhanê lê hatine şandin, ew ê micadeleya heq û batil, îslam û kufir, îman înkar, tewhîd şîrk û qencî û neqenciyê heta qiyametê berdewam bike. Armanc û gayeya şandina dînê me yê îslamê ew e ku li ser rûyê erdê marûf, heqî û başî bê hakimkirin û nebaşî û munkerat bê rakirin. Pêxember û ew mumînên ku di riya wan de diçin, ji bo saadeta axiret û cîhanê ya însanan hewl didin, lê belê şeytan û terafdarên wî jî hewl didin însanan bixapînin, berê wan bidin li ser riyên şaş û nebaş û daxwaz dikin ku bikevin nav kufr û fisqê. Ji gotina wî kesê ku însanan dawetî Xwedê dike, emelên salih dike û dibêje ez bi rastî ji mislimanan im xweşiktir kî heye? Sûreya Fusûle 33. Emrî bîl marûf neyê enîl munker yanî emirkirina başiyê û ji holê rakirina nebaşiyê ku yek ji fermanên herî muhîm a Îslamê ye, bi van ayetan ji me re hatiye gotin. Bila ji komeka ku bangî xêrê dike, qenciyê emir dike û mena însanan ji nebaşiyê dike hebe. Ha ew gihaştinin rizgariyê. Alî Îmran 104. Hûn ummeta bi xêrtir in ku ji bo însanan hatine derxistin holê. Hûn baweriyê bi Xwedê tînin, ji însanan re qencê emir dikin û însanan ji neqencê dûr dikin. Alî Îmran 110. Mumîn bi van ayetan û bi ayet û hedîsên mîna van qenciyê ji însanan re emir dikin û însanan ji neqencê dûr dikin. Ew pêxemberên ku ehlê heq in û ew mumînên ku taqîbkerên wan in, her tim hewl dane însanan li dijî dek û dolabên şeytan û terefdarên wî îqaz bikin. Û dîsa ew mumîn hewl didin însanan ji tarîtî û zulûmatê xelas bikin û ber bi nûra Îslamê ve bibin. Digel vê yekê şeytan û terefdarên wî jî û her wisa dijminên Îslamê û însaniyetê jî her tim hewl didin li ser rûyê erdê fitne û fesadiyê derînin û însanan ber bi helakê ve bibin. Riya heq û qencê yek e, lê belê a kufr û batilê bi hezaran e û bi quralekî ve negirêdayî ne û serî bi hezaran taktîkan didin. Ji ber vê yekê ew dek û dolab û her wisa hîleyên wan ên ku ew dixwazin bi wan însanan bixapînin xelas nabin. Mumînên ku ehlê heq in heta ku nebaşî û neqenciyakê ji ser rûyê erdê radikin û ew bi dehan caran jî bi sedan tiştên nebaş û pîs li ser rûyê erdê hakim û belav dikin. Mumîn heta ku munkeratekê radikin, şeytan û terefdarên wî bi destek û alîkariyên dijminên Îslamê bi hezaran tiştên munker li ser rûyê erdê belav dikin. Heta ku em kesekî qezenc dikin, ew temamê hêzên şeytanî û şehevî bi kar tînin û nesla însanan û civakê xira dikin. Em di roja xwe ya îroj de zêdetir li rastî van îfsadan tên. Ew kes ji bo nesl û civaka me ji Îslamê dûr bikeve û ji bo ku em bibin xurek û lîstokên şeytan bi temamî hêzên xwe dixebitin. Televîzyon, rojname, medyaya sanal û dîjîtal, mekteb, şaredarî û tiştên wisa yên ku wê bên eqlê we. Xulase ew kes ji her derî her çeşîd alîkariyê distînin, hewl didin nesla me ji rê derbixînin û ji bo vê yekê jî xebatek bi plan û taybet dikin. Şeytan û terefderên wî hewl didin zîna, dizî, fuhûş, kuştin di nav civakê de belav bibe, saziya malbatê xira bibe, êrîş li Îslamê bê kirin. Ew kes dema ku vê yekê dikin jî dibêjin em qencê ji we re dikin û vê yekê ji bo başiya we dikin. Em xelaskerê we ne. Dema ku ev kes van tiştan dikin, ew kesên ku îdarevan û amîrin jî li wan temaşe dikin û serê xwe bi wan naêşînin. Ew kes ji aliyakî ve van tiştên genî û pîs dikin û ji aliyakî ve êrîş dibin li ser wan mislimanên ku li ber wan re radibin. Xwedayê Teala di sûreya Nûrê de di ayeta nozdan de derheqê wan kesên ku neqencî û munkeratê belav dikin û derheqê wan kesên ku ji van tiştan re çavê xwe digirin û dengê xwe ji wan re nakin de wisa dibêje. Ji bo wan kesên ku daxwaz dikin di nav mumînan de pîsîtî û bêheyatî belav bibe, him li dinyayê û him jî li axiretê ezabeke dijwar heye. Xweda bi her tiştî dizane lê hûn nizanin. Pêxemberê silavên Xwedê lê bi dibêje, dema ku yek ji we munkeratekê anî, tiştekî pîs dît, bila ew kes wî tiştî bi destê xwe ji holê rabike. Ger ji vê yekê re quweta wî tune be, bila bi zimanê xwe bide rakirin. Ger ji vê yekê re jî quweta wî tune be, bila bi qelbê xwe buxz bike. Ev yek jî asta herî kêm a îmanê ye. Weka ku ji hedîsê tê fehmkirin em li gorî îmkan û quweta xwe mesûl in ku munkeratê ji holê rakin. Tu kes ji vê wezîfeyê neberî ye. Em wek kesên mumîn lazim e ku bi temamê wasita û riyên meşrû li dijî hêzên şer, fitnê û fesadiyê micadeleyê bikin û di vê micadeleyê de xwe nedin paş. Ez dixwazim bi gotina Mahmûd Topbaş Xoce dawî li nivîsa xwe bînim. Ew kesên munkeratên însanan ji holê ranakin û hewl didin munkerat li ser rûyê erdê belav bibe, dibe sedema tarûmarbûna îstîkbala civakê. Bi silav û duayê.